Ji bo pitir berzkirina astê kaderên Yeketî Nîştîmanî Kurdistan di biyavê hizrî de û aşnabûn di xebata çekdarî Yeketî Nîştîmanî Kurdistan di rojane sext de û xebata siyasî di niha de li sinûrê qeza Amêdiyê xuleka ronakbîrî û roşenbîrî bo 51 kaderan hate vekirin. Bo beşek ji kaderên her sê komîta Amêdiyê û Şêladizê û Sersinkê û ev xule bo heyama sê roja berdewam bû. Û li dor vekirina evê xulê berpirsê beşê ragihandin û ronakbînî li Melbendê çarê rêxistina duhê Yeketî Nîştimanî Kurdistan ev daxuyane da kenalê me. Bi rastî amanca me ya serekî ew e kadir giringiyê bidete astê xwe yê ronakbîrî. Renge ev e demek dirêj e kadirê Yeketî Nîştimanî Kurdistan layenê hizirî feramoş kirî we giringî pê nedayî. Ji ber hindê ev xwe li hate vekirin. Êk ji me gotî giringiyê bi deta layenê xwe zirî ya dê ew bû me viya kadirê xwe aş nakeyn bi beşekî giring ji mêjûwa Yeketî Nîştimanî Kurdistan, ji xebata wê ya çekdarî, ji xebata wê ya siyasî, ji helwêstê wê neteweyî yê nîştîmanî, ji destkeftê wê, ji serwerî wê bo miletê Kurd her çar aliyên Kurdistanê. Bi rastî jî sê rojê têr û tesel behsê mêjûwa Yeketiyê û behsê destkeftê wê û behsê serwerî wê hate kirin. Kaderên pişikdar di vê xolê de dane diyarkirin ku wan mifayekî zor baş ji vê xolê wergirtiye, dixwazin ku ev cure xole berdewam bihêne vekirin bo kaderan. Û ez destxweşiyên malbendê ça dikem bo van xolê di rewşenbîriyê di kadiran. Rastî erke rolekî giring e ku kadir bihête avakirin û bête pêşvebirin. Ez ku ez sîvî dikem ku ev xole ne ya yekê bît û ya dima yekê bîtin, ev xolê wisa her berdewam bin. Nisbeta van xola rastî ev xole derbirînekê ji hizir û bîrê di kadirî diketin. Zor pêdiviya ev xole di berdewam bin ku kadirê me rewşenbîr bibît û zana bibîtin, bişit rolê xwe wek kadir bigehîte nav mujteme'î û nav xelkekî. Spasiya malbendê çarê duhî dikein ku ev xole vekirê û hêviya me ew e ev xole di berdewam bin da ku kadirê me kadirekê zîrek bît û yê çalak bît û ne kesekê sade bîtin di nav civakê xwe de di nav komelgehê de. Rastî xolê wisa dibine egerê hindê ku Wireya kadirî berztir lê bêtin û astê roşenbîriyê kardirî berztir lê bêtin û hindek zanyariyên girîng derbarey jiyana hizbê, derbarey siyasetê, derbarey siyaseta Herêma Kurdistanê, hikûmeta Herêmê û digel Iraqê û digel nîvdewletî pitir bo kadirê me bihête ronkirin. Piştî bestina Kongreyê çarê Yeketî Nîştîmanî Kurdistan hilbijartina serketên genc sercem organên Yeketî Nîştîmanî Kurdistan dest bi nîbûneveyê hate kirin û taybet berzkirina astê roşenbîrê kaderan ku êke jê pêngavên herî giring yên Yeketî Nîştîmanî Kurdistan piştî Kongreyê çarê. Esam Abdurehman, Badînan, Amêdiyê.